Piştî veqesê ev çanda me ya ji beriya baw bapîra pêde ev dest û pêkê ev çanda me heye. Ev holê genelê genelikê me hene. Em ji berê nêzîkî sed insana em çûyîn. Nêzîkî 50 roja me dewam kir. Her hingî roj em çûyî ya dirîna hevalgê genelik de me xilas nekiya em me bela xwe jî venelkê. Illeh lazimî me xilas bikirîna. Bez tam nayê bê û bapîrên me vê dest û pêkê dest û pêkiye heta niho. Me eynî ev çanda he me dewam kiriye me li berê em dewam bikî hey heta em bikarî. Bapîra heta niho ya cotê wê ewil cot dikin tov dikin gübre wesaîle wesaîle. Ewil holê ev patos tine bîn ev bîçer tine bî me pî cercerê pî dewara dest û pêkê me pî dewara piştî hingê nû pî cercere. Nûgo cercere derket. Piştî cercerê nûgo ev patoz derket. Piştî patoza ev bîçer derketin. Heta niho em dewam milkîne û me li ber em dewam bikî. Vê dest û pêkê heta sonina qeder wey sonê em dewam bikî xwe de hez ki. Dilê me welê dixwanze. Ema mixabin mixabin piçkê miletê me pasîf biriye, hevalên me pasîf birîne. Ji vê wey wey mirovê westayê hêdû welê vê dirûnê vê filanê nakin. Vê hevî bo bo pîro Me ne welî nekîne hevî dî me çênekirîne sîdya mîdya filan heqa zemanê heyî îmkan tune wî belkî hingê ev îmkanê me medyayê belkî kêmîn me hazirlixa xwe nekiriye me çênekirîne lê belê ji niho pîve îşallah me li bere em bikî heta sona qeder. Na hey em kilama bîjî em didasî jê re bîjî didasî em hev re. Em bidirû westan tinîne ema niho tu bîjî min tek tek bidirû deh deqîqe nikarim ez cih de li westim. Ema hey hev re niho heta ji berê seharê em tewayê heta nîr bû. Heta nîr bû dewamê me îca pişta xwe neral kir ha. Me sey yek be me ne holî bî erd xweş bî. Ne wey bêdê tistirî bîn. Erdên me hingê wî zemanî me erdê xwe di neqilapî dewara me cotil kir, şûvil kir, tovil kir welê me xweşil kir. Niho ne wel ye niho hema avetîne be beyarê ne xweş e stirî ye. Ha bican hey niho di dasî bi îca En hecgen neşixulim li hey we gidî bi tinê bi î ca nikarim deh deqa ji bixebitim. Ez cih derwestim. Ev karê em nihûrkî nik me kar pêwîst e, nik me kar karekî qedîm e, karekî delal e. Bes zehmetiyê wê ji hene, giraniyê wê ji hene. Ema bi sala salan e. Mesela no emrê min ê çûyî 60 û tişti sal. Ev ne ewê diya me tenê de. Yanî 60 sal û lûv e bîra me tê. Bo bopîrên me her ev sinet teyî, her ev karê her kirin. A heqeten jî sinet zehmet e, karê zehmet e jî, giran e. Lê egî holî em bijî komînal yaşam dibêjin ya. Egî em hemî mehellî ciyan hemî tev de alîkar hev dikin. Hingê ber me kar zeîf tê yanî hindi dibîne giran namîne. Bes hegî bibe bîreysel yanî yekane hingê giran tê. Hal wî awayî de pişkê evî diyê xwe hene. A bezin ve çend sal e piştî em hû bijî yanî ev rastî ji ev dewlet û holî sevî miletî de hatî ev koçberkirina hatî milet jî holî bilavî bajaro bî bilavî metropola birî heqeten ji çanda bav bapîra çanda me zemanî hatiye windakirin. Îro nik milet ev tiştê he pişkê giran tê, pişkê zehmet tê. Gelek ne welî bi. Hay em fekî wey em çi bijî ewê diyo bav bapîra em fekî nê. Em fekî ewê meslego bav bapîra zemanê bav bapîra û niho pişkê cidayê xwe hene. Çawa wey em bijî hani tirkî bijîn ya asîmlebirî. Yani ev tişta ji asîmle bîn ha. Îro em li vê dê 23 însanî em çar însan ji ber ku demi dirêj e nehatî kirin em nikarî êk du bigirî êk du temam bikê û axaftinê xweş û çêrêgê xweş û ha nik me mesela wê diya me de çanda me de vê kulturê de hegî hûrî dibî dirîna hevalekê cîraniyê me miroviyê me wê heç wekû bibiya daweta wî. Nik me demî de zemanî de welî bû. Lê belê niho ev bi salan e hêdî ev kar nayê kirin. Mesela ev bîçer derketîn, traktor derketîn. Wey axaftinê yê şivan hey digotin îş ji feqîra re nema. Traktor û bîçer û patoz derketin heqeten jî ew êdiya memleket û çanda memleket û ew êdiya me kultura me Mezopotamyê yanî hatiye guhurtin. Ha vê guhurtinê de jî em hemî ketine xusarê em hemî ketine kêma ço em ketine kêma hani nû insanên me xwe hêliştîne hêviya hebûna dîtina anîna dewletê ve dewlet tişkê bide insan tişkê bide halbuki ev tiştê şaş e ha ketine mesela gor min ev giraniyên hû çêbîn ev tiştên hûlî giran bûn hêdî kes nika xwe xweyî bike lazim e vî miletî ev insan xwe xwe bikeve bikeve lêkolînê ka dê çawa jiyan ke ka dê çawa em ê laperîngê derêxin em ê alîkargê bidin hev em ê çawa xwe hevdî bikin mesela ev tişt û alîkariya em hevdû bikin em xwe xwe bidin çêkirin bidin pêkanîn hekî ne welî be ev giranî û ev tengê seme de tên rojên pîşa me de rojên teng û toyê seme de ên vî miqamê çi va giraniya pî va giraniya lazim e em bibî îcat ker yanî îcat ker holî em xwe xwe çêkî biafirînî. Bidî çêkirin, bidî pêkanîn. Çavê me nemîne deriyê xelkê, nemîne destê xelkê, nemîne însanên însanên nedurustê axa xwe de. Çavê me lazim e nemîne li wan însan. Lê hin însan kedê yanî hin însan menfîetî ji vê bilavbûna me û cudabûna me digirin. Ev tişt ne baş e û xelet e, şaş e, me xwe em xwe kom bikî dê baş be. Beriya 50 sala û îro. Çi hat guhartinê? Beriya 50 sala jiyana me hemî xwezayî bû. Ew qeder xêxwazî hebû, jiyaneke komînal hebû. Ew jiyana komînan ji durîna dexil bigire, heta bêdera wê rakirina wê, ji birîna çulî bigire, heta înadina malê, ji dar û êzingiyê zistanê bigire, heta şivanî û gavaniyê jî hemî komînal tate jiyankirin. Ew bereketa beriya 50 salan çar dönim, niha ev çar dönime em ê durîn, beriya 50 sala ev çar dönimê henê çunkî hemî keda eniya însanê kedkar û emekdar bû. Bi destê xwe radikir bi wê komînal ya Şamê bi hev re 20 însan, 30 însan, 40 însan ne digot ev birayê min e, ev pismamê min e. Gundî bi hev re radibûn, singê xwe dayê, ew keda xwe ya ew keda xwe ya bi destê xwe kolayî, bi destê xwe çandî, careka dî bi destê xwe radikir, jiyana sê çar malbata bi çar dönimê erd. bi rê ve diçû. Ji bo îroke teknolojî pêş ketiye, ew jiyana komînal winda bûye, çanda me ya babokalê me winda bûye, nehe ne çar dönim, sed dönimê jî dikin, bi karê wê, bereketa wê ne ya temiya 50 sala ew çar dönimê me bi destê xwe dikir. Ji ber wê çendê jî jiyana me ya Mezopotamya çandînî ewilî ji vêrê dest pê kiriye. Jiyana komînalî ji vêrê dest pê kiriye. Lê mixabin ew jiyana komînal ked û emekê 50 sala jî hatiye dayîn ku ew jiyan careka dî bête rûniştandinê lê me xwe winda kiriye. Ji ber wê çendê belkî niha ji Ewropayê bigire heta bête Rojhilata Navîn. Tevahî dinyayê de xwediyê vê axê, xwediyê vê çandê, xwediyê vê ol û baweriyê, xwediyê wê jiyana komînal ya wa ku însanetî hemî ji vêrê belavê dinyayê bî, hinekê di vêrê de di bin şer de, di bin belavkirinê de, bin talankirin wêrankirinê de tevahî xwezahî hatiye taromankirin, îro ke vêrê jî çandîniya xwe mirad ken, ji ber ku termîkê dihatîn çêkirin, ji ber ku ew qeder kîmyasal û û tiştê ku jiyanê tarûmar biket hatiye wêrankirin û hatiye jiyankirin, hêdî jiyana komînal, jiyana çandînî jî hemî tarûmar bûye. Ji ber wê çendê em hîvî dikin ku careka dî em jiyana bav û kalên xwe ji bîr nekin. Gotineke pêşiya heye dibêjît, Dera tu jê hatî tu ji bîra bikey, tu li kî derê bî tu çi bî tê winda bikey. Eger em jiyana bav û kalê xwe, çand û jiyana memleketê xwe yê bav û kala, Wê jiyana orjînal ya komînal ya xwezayê em ji bîra bikin, bawer bikin biçine ser banê heyvê jî em ê li wê rê wenda bikin. Ji ber wê çendê careka dî em zivirneve ser jiyana bab û kala, ew keda destan, ew keda dayikan, ew dayikê bi bêrîvana radibûn, bi rexta nişta kal û pîra bi hev ra singê xwe da dexil dirû, alif dirû, çilî dirî, hemî jiyana komînal Bi hev re. Ne digot ev jin e, ne digot ev mêr e. Wan re hingê jî bi hev re jiyan dikir, bi hev re radikir, hev re kar dikir. Xêr û bêr ew bû. Hêvî dikin careka dî em wê jiyana xwe ya xwezayê careka dî jiyan bikin û bi hev re wê jiyanê dene rûniştandin.